ev pertûk yekîtiya Kurd e. Babetekî kevn û nû ye. Babeteke dixwaze ku pêk bê û hîna jî pêk nehatiye. Ev kitêb nexşa rêgayek e, destûrek e ji bo ku her parçeyekî Kurdistanê, her partiyeka Kurdistanê, her komeleyeka Kurdistanê bikaribe li ser îş bike, li ser kar bike. Ji bo yekîtiya Kurd bi bername, bi program, bi destûr kar bike. Bi şêweyekî giştî behsa hemû parçeyên Kurdistanê hatiye kirin. Lê wekû nimûne bi şeklekî Kurd behsa Rojavaya Kurdistanê jî hatiye kirin bêguman. Sê berhemê din jî ji birî vêna hene. 1990 de xelek û peyman şanoyeka Kurdî bû hat belavkirin. Piştî wê di 1994 de dîwaneka helbestan bi navê destpêkên şevînê hate belavkirin. Piştî wê di 1997 de ol û felsefeya Zeredeşt pertûkek ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ya bom çap kir û eva ya çaremîn e ku li Başûrê Kurdistanê hatiye çapkirin. Pertûka yekem û ya duwem bi Kurdî latînî bûne. Pertûka sêyem Kurdî pîtên Erebî bûye û ev jî bi Erebî ye. û Kurdiya wê jî heye. Lê Kurdiya wê hêna nehatî çapkirin.